Silav û rêz hevalêt hêja hevalêt birêz hîn hemî bi xêr hatin ser sera û ser çava birayet min xwîşket min hêvîdar bîn hemî baş bin tenduristiya we ya baş bî dîr bij koronayê dîr bij hemî nexweşiyekê hevalêt hêja hevalêt birêz babetê me ye ev şeve bi çend xaleka bêjîn piştî wê diçînet nav deng û basên Kurên Mesûdî û kuçên Mesûdî û malbata Mesûd Barzanî dê wa hetikirîn dê hetikirîn. Mesrûr te ya xwe bi serê xwe da bir û te ew çalakvan hemî kirine zîndanê ve û tu yê bêjî ez naberdem eger kursîka min ji destê min çûye. Ser hişkiyê bike, înadê bike em jî berdewam bîn gel te. Wead bî te û malbata te bê cilik kem rîsk hemû berdeme kolana û hînê dibînin ez ê çi bi serê hewa tînim. Hînê dibînin ez ê çi bi serê hewa tînim ev e çend e. Yê xelkê nezanî hemî zanî, yê yê pismamê te nezanî nûke zanîş min, yê miletê te Barzan nezanî nûke hemî zanî. Hemî tişt min bo aşkera kirin. Hêşta yek bayî bêje em her tiştê tên, her tiştê tên, her tiştê tên. Bêje tu weysî û yedî û yedî xwe bes zehmet den. Xwe bes zehmet den û hîn nagihine serçavêt min. Serçavêt min gelek taybet in. Ne mirov in ha, ne mirov in. Heke serçavêt min mirov in belkî hevek didome, serçavêt min ne mirov in. Tiştekê dîn e, tiştekê dîn e, dê rojekê dê eşkera bî ka serçavêt min çi ne. Ka ev deng û basa wan mişkîrê tên. Vêca hîn neşên, hîn neşên, hîn neşên wan serçavêt min hişik kin û birawestînin û min bêdeng kin. Dê her berdewam bîn, dê her berdewam bîn. Hevalê têje, hevalê berêz xwîşkêt min, birayêt min. Gelek bi xêr hatin. Serdana peycê me bikin Tevda Press li YouTubeê, li Instagramê û li TikTok. TikTok jî me vekir. TikTok jî me Tevda Press vekir. Hîvadarim, hêvîdarim like bikin, comment bikin, share bikin, bibine heval û berdewam bin. Birayê têja, birayê birêz. Mesrûrê kurê Mesûd Barzanî serokê hikûmeta Herimî digot dê kertê taybet bişêxîn. Kertê taybet jî we me gelek caran jî behs kirî ku hema er avxûna kompanyê dibîne. Bêje wan eyamê dî me'meleka asînî ya şîşet asinî li Qoştepe vekir. Taban ew me'mel jî ya Mesrûrê ye ya wa ye. Berî ew me'melê vekin tana şîşê asinî sê wereqa û nîva bû, bi sîya bû, bi çara bû. Wala wa vekir hema ekser bilind kir. Kire 11 wereqe nûke tana şîşe asinî li heverê bi deha ye bi 11 ye. Ev e kerdê taybet. A ev e berhemê kertê taybet. Ji sê çar wereqa bû 11 wereqe. A dê wela wekin he. Ke herevê dê wel hewekin. Avê dê wel hewekin. Nanî dê wel hewekin. Hemî tişta. Hemî tişta. Hemî tişta. Vêca vêca xwe hazir kin bo kertê ne kertê taybet e ev bêne kertê Mesrûr û Qubad ya xwe ew Qubad hîç ew Qubad e ku taban ew Qubad Talebanî zûrê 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 sifke ew dibêt helîkar yanî derfetê karî derfetê karî hilbijartinê berî nûke jî şîarê ew bi derfetê karî bû genca. Nûke jê we dibêjit elesa ji ber dayîradgerî tu nizanim yê çi dike tek pa însanekê sivikê yê çineyê pîçê tirahatê yê qebz ew Qubatî ne tiştekî gelekî qebz e bawer bike bes ez ê tiştekî bijime Qubatî Qubat bes te derfeta karî bû êkiya peyda kirî. Derfeta karî te bû êk kesê peyda kirî ew jî cûtiya Şêrwanî ye. Heye babeyî wextî da çayçê Mela Mistefayî. Di wê îmarê ve tabiqê siyê ew şiqa li miqabilî şiqeka hewa girtî tu dizanî kî çi te wê şiqa te dewamê diket. Cûtiya jî li miqabilî wê bes te derfeta karî bû ya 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 peyda kirî ew ku çi te di şiqa te ve. Te derfetê dikarî bû kesê peyda nekî de. Ev babetê dûr û dirêj e bes dê dê zanîn dê dê roja kê dê bi hewa dê bi hewa behs keyn. Hevalê hêja hevalê berêz eve jî me'mela ya şîşet asinî min Quştepe ewa ewa kertê taybet a Mesrûr Barzanî çêkirî û dê heyne palawga palawgêt naftê masfayet naftê hikûmeta herêmî û perlemanê mişka biryar dabû ji êkê heşt wê ve Ev palawgêt neqanûnî evê evê jîngehî pîs dikin û zamê çi dikin û çi dikin hemiya bigirin. Vêca ew Elî Teter, Elî Keter, Elî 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 Zirrabêj. Muhafizê Duhokê, parêzgarê Duhokê Zûrê Ehmeqelî ne ewa soxumeyî bike tîyoşî be gelek çekê mezin e. Elî Teter, diktorê mizawer. Tu wiçî palaget kar şeytan kirî. Manê hewa dît wê rojê Rodav çûbû hinda serî ew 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 rojnamevan dilê wê rabû neşa ji ber bêhnê. Ew du kêl û ew pîsatiya li kuwaşê derdikevîtin xwe li nasa jiya diyar kir ke pîstirîn minteqe li hemî cîhanê. Zanî ew ew palavê kê ne? Yêt Mensûrî ne. Cêt Mensûrî bin, Elî Teter û Elî Meter neşên neşên bigirin. Îca eger tu rastî parêzgarî, eger tu rastî tu ta ku tu xwe dişidînî û tînî û dibeyî û ew dikey here wa palavga bigire. Yêt Mensûrî ne yê koşê. Yêt Mensûrî ne. De here xwe nêzîke ku dê Mensûr hêt te li te ber şeqa û ber zillata te kete derê an ne. Elî Teter, De here hey zelam, de here wêrê, de here. Here koşê û wan wan ewîdiya bigire, wan wan palavga bigire xwe de here. Xwedê Xwedê Mensûrî no pîsatiya ew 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 derê dixin, kes da derê xîn. Ev jî Elî Teterê me bû, Elî Keter û palavga. Dê dê hevalê te ji hevalet bere sewa heviya dîk dihî Mesûd Barzanî dihî bû pêr bû kengî Mesûd Barzanî beyanek derê xist Kurdistan Efxanistan ew pêşmergê me dê xebat dê berxwedanê ket û em nizanin çî ne û medha û tira û û vêje heko tu zan heko yê dizan ka ew çawa tira dikin teban Mesûd Barzanî rastî Kurdistan ne Efxanistan e Efxanistan dewlet e tu ne dewletî bes Tiştê hawbeş navbeyna Kurdistanê Efxanistanê ye ew stana pê ve ew Efxanistan û Kurdistan ew stan ya wekî êk e. Li wêrê jî wêrê jî da bi te bêje hikûmeta Efxanistanê çi ferq nabû ji hikûmeta Kurdistanê. Wêrê jî ew cemaetê ser hikûmê hemî wextekî li çiyayî bûn û şer dikir û dijî Talîbana dikir Amerîka hat hemî Îran û hemiya pêk ve dest bi diziya kir û dest bi talaniyê kir heta xwe gihandiye vê haletî. Efxanistanê 250,000 çekdar hebûn. Teyareyên şerî hebûn, helîkopterên şerî hebûn, debabe hebûn. Te na teyare hene, ne helîkopterên şerî hene, ne teyareyên şerî hene. Te hindek hemerên Emerîkî re teyr te tiştekê nîne. Vêca dê tu şerê çi key? Manê me me tu dîtî eqtê Emerîka heta şerê DAIŞ nehatî, xwedê dihok jî hatibû berdanê. Dihok jî hatibû berdanê. Amerîka li gel hewa di şera de nebîtin hîn neşên saetekê şer bikin û nimûneyên vî tiştî zor in. Ji Kerkîkê bigire, Şengalê bigire, ji filan û filan û filan û heta Lîboyikê. Anûke, anûke, anûke Amerîka derkevît. Efxanistanê 11 roja ma heta hemî rebîn. Heta ev Taliban hemî erd girtîn. Bawer bike em 11 saeta jî neşên xwe bigirîn. 11 saet. Ewa 11 roja xwe ragirt. Em 11 jî neşên. Ji ber ku ev hizbe mecmueka çekdar hay ew çekdar em ê navê te bijînê pêşmerge ser esasê niştîmanî nînin, ser bingehekê niştîmanî nînin belku muçeye û pare ye. Ser esasê pare ye û zanin jî dîwarê ser befrê ye û ne mecbûr in bo Fazil Mitnî û Mansûrî û Weysî û Mesûdî û Mesrûrî û Bavil û Mavil û Şiqilk û Miqilka xwe bidane kuştin. Çi mecbûr, çi mecbûr xwe bidane kuştin bo van. Vêca Efxanistanê 11 roja Talîban hemî girt. Amerîkî bi şîn me 11 saet in, 11 saet. Vêca ka dê kî hê cihê wa ew tiştekê dî ew babetekê dî ez ê ser av bîm. Ew babetekê dî ye. Vêca Ewa gotina dihiya Mesûd Barzanî delîlê tirsê ye ku yê tirsê û dizanî dê Emerîkî çi ne. Emerîkî xwe dibêjin. Dihî jî sefîrê Emerîkî li Bexda bû dê derkevîn. Ew nûenera Umem Mutehîde û Iraqê wê jinê berî sê heyva çar heyva bû dê derkevin ev herêma wek xwe namînîtin. Yanî hemî îş hemiyê dibêjin. Vîyaka sibehî Amerîka derket û ev herêma wek xwe nema nebêjin niza filanê xiyanet me kir. Ne xiyanet me kirî aîlê Mesûd Barzanî û Celal Talebanî ne. Ewan her duka xiyaneta li me kirî. Kesê dî xiyanet me nekiriye. Celaliya û Melaya xiyaneta li me kirî. Kes sêdî li me nekiriye. Celaliya û Melaya ev welate wêran kir. Xelkê me rîbarê xînê diriştîn. Hizara mal şehîd me yê dayîn. Malbatên xelkê yê dixirabîn. Hizara gundê dixirabîn. Ev celalî û melayî hatin. Hemî kire dizî û talanî û ehmeqî û heta dîmayîkê. Nokerî û caşatî. Vêca Mesûd Barzanî tu xwe her pela vêje. Her bêje dê li wan çikey dê berxwedanekey dê şerîkey. Kura tu şerê çi dê key? Kura wellahî em ê yekî biçin xwedê tu saetekê namînî. Berî ew çin dê tu revî. Tu bi eyal ve dê revî. Berî ew çin. Berî ew çin. Çar DAIŞ'ê pêxwas bihên xwe tu li dûrê jî neverê xwe veşêrî. Mam hevalan Yasîn. Sa'lûk. Ne çi mirov. Dizîker, xaîn. Bes tu bûnê başî û vaf nebeyte te. Mesûd, kurê te û kurê Celal Talebanî. Ev jî Mesûd bû. Vêca hevalê te ji hevalê berêz dihêne ser babetê xwe Seydayê Weysî, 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 taban Weysî. Tu elesas berpirsê dezgehê parastinê û tu hat xwe muhîm bînî ha beş beşê te îro bi milyona para serf dikin û endamê te ayên hem endamê te ayên hemî neşên jêderê min ê zanyariya bizanin ka kî ye. Min got hewa mirov nîne xwe re zehmet e. Min got li hewa heye ka hîn çi dibêjin. Ne mirov in. Îca me xwe her zehmet e. Vêca em me gotî dê wênê malbata Mesûd Barzanî yê di xêzanê to hemiya dê bela vekeyn. Ev rûke dê ya Weysî Efendî bela vekeyn. Ya Weysî Efendî ke navê wê Dilvîn e, Dilvîn. Ehmed Birîfkanî, Dilvîn Ehmed Birîfkanî. Ha ev jî rismê Dilvînê ye. Ew ew Dilvîna dibêjte Weysî Reyis. Ha ev ev rismê jina Reyis ye. Baş e Weysî, Weysî. Da tiştekê jî bi te bêjim. Ew sarûx ew ê lêzerî ew ê te dizîn. Ji Bexda, ji ku te bi çi reng dizîne, ew ê li dev te, xwe reqemê te jê li dev me. Ew saroket lêzerî, ew ê di Emerîkiya dayne Iraqê, ew ê te dizîn, ya ku te pare dizîne, te kirîne, te çawa înayne ji Bexda. Reqemê te jê li dev me. Ger te divê tê bû te wa jî bala vekîn. Te tu bizanî çi te hemî têne eşkera kirinê û têne zanîn. Dibêje te ew sarox bo kê birîne, te bo kê înayne, te dayne kê, ew babetekê dî em nabêjîn. Em wê nabêjîn. Em wan tişta nabêjîn. Ew saroxê lê zerî ha. Ew gelek, ew xwe teyara jî têxin. Gelek giring in. Hemî dewleta jî hema nînin. Dibêje ew ku te çawa li Bexda dest xwe pê xistîne, ew jî hatiye zanîn. Ev e Weysî, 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 xêzana wî jî Dilvîn. Da, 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 da albûma we kamil bît. Du rismê diyet mayînê. Bala veke piştîngê dekeyne vîdeoyek yê Ciweyrayê û yê xêzana Babûy awa awa Silovanî ew jî me yê tey. Ya we jî bela vekir. Bes eve nuke ya Weysî bû min bela vekir. Ya Weysî bû. Ez dê çime li ser babetekê dî ew jî Riyaz Hecî Lêvirokî. Riyaz Hecî Lêvirokî eve wêne wî ye yê Şêrwanî ye mala wî ya li Mescîd Selaheddîn li pişt mekteb siyasî. Li pişt mekteb siyasî. Riyaz berî çend saleka tireka Bexda da hate birîndarkirinê ji layê Mensûrî ve. Mensûrî hinek bi rê kirinê da bikujin nehate kuştin birîndar bû. Ka birayekê cihêl e, cantil e, du bira ne Riyaz e û Û birê wî deqekê nûke di navê wî jî bêjim, Niyaz. Qaeka cudo karatê hebû, ez nizanim nûke maye an ne. Riyaz tê de birîndarkirinê. Boçî tê de birîndarkirinê Mensûr. Tu biçî welê dikey, ez zanim babet hemî çi ye. Weysî jî zanît. Weysî tu dizanî be tu çavê xwe şor dikey. Piştî Weysî zanî ku Mensûriyê birîndar kirî, bi şere def çin û sera çê bû çî nizanim çê ye. Mensûr hemîşe dibêjte Weysî, dibêjte Weysî ey çav şor, tu çav ser xwe qemî dikey. Elmuhîm ev riyaze jî qurbaniyek e ha, qurbaniyek e. Bêje ez çîroka wî hemî ji kevke temam nakim, edê hinek tişta bêjim. Da Weysî Mensûr bizanin ku ez çîrokê hemiyê dizanim û babetê jî hemiyê dizanim. Xaniyekê bi re xaniyê wî jî ve yek girtiye. Xaniyekê bi re xaniyê Riyazî ve yek girtî. Kesekê ji mala Mesûd Barzanî û ew dîwarê di navbeyna wan de dergehekê vekirî. Dahat min şûnê bikin. Tê bigehe Weysî ez behsê çi dikim. Tê bigehe. Ez ê ez vî babetê hemî nabêjim ez ê nîv nîve bêjim. Da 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 hîn nefsiyeta hewa têk biçî da kêş da mişeweş bin. Taban eva em dikin şerê me şerekê şerekê nefsiyayê derûnî em ê li gel vê binemalê dikin. Bes Xwedê û ez zanim kanê hîn hîn çend yê mişeweş bîn, ka hîn çend yê wez'ê hewa yê têk çû ser ava zanyariya. Vêca Riyaz Hecî Lêvirokî gencek e, yê yê werzişvan e, yê keşxe ye, yê ciwan e, Xwedî serî xweliya pê werbî. Xweliya xwe xweliya yanî eva çi xweşî nîne tu wêrê da. Layekî muhawela kuştina wî dikin û layekî jî hecê dikin. Ez tê nagihim eva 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 çi ye eva çi ye çi dibêj nebê. Îca Riyaz eva resmê wî ye hat bû birîndar kirine sereka Bexda û Mensûrî xelk virê kiribûyê da bikujin bes birîndar bû. Weysî sihbetê hemiyê zanît. Weysî peywendiyet Riyaz jî hemiya zanîn ka gel kê hene di mala wa de. Gel kê hene di mala wa de. Û bo çî ew xanî jî bi re xaniya Riyazî ve girêtiye û dergehek jî bo di navbeyna wa de vekiriye. Lê şerm ke Weysî, çavşor. Welleh tu çavşor î. Kura babê te yê çavşor bû. Kura tu şermekê ji xwe nakey. Hîn bes bo xelkê feqîr zîrek in. Hîn bes bo xelkê hejar zîrek in. Ev quwet û muwetê di derûberê te û sîlah û mîlah û pare nîne yo bi hewa yo bi hewa hatî. Hîn ew zelam nînin bi Xwedê, bi Xwedê hîn ew zelam nînin. Hîn ne ew tişt in, hîn çi nînin, hîn çi nînin. Çav şûr Weysî, tu dizanî bo çî Damensor Riyazî kujî, tu dizanî nê, tu dizanî tu hemî babetî zanî. Tu vê çevokê jî hemî zanî. Wellahî bû te şerm e. Ya çûy xaniyek jê bû girtî bira xaniyê xaniyê Riyazî ve. Ay la Weysî bes tu şermekê ji xwe nakey Weysî ma de çi tekey. Eve jî Riyaz Riyaz ê çîroka wê bi nîvî hêle min hindek tişt gotin da ew bizanin ku ez babetî hemiyê dizanim. Û dewrûberê mala Mesûd Barzanî jî Qisma bû kur xal û kur met û dizanim çi heta hemî jî vê sohbetê zanin eva nû ke min gotî hemî dizanin ya Riyazê Riyaz Hecî Lêvrokî ew ê Şêrwanî ew ê ew ê li Mesîfî hemî vê dizanin hemî vê dizanin dê wê jî bêjîn ew yek. Xala dîtir hevalê têja min got dê bijme ewa kanê Mesûd Barzanî heşkîş xanê dike tu heftê çend car dixwî. Taban gotina van tişta wextê em dibêjîn ya riyazî, tabaxî, resma va tişta eva têde diyar kirinê ku wa çi tiştê parastî nemaye. Çi tiştê parastî yê mayîn wek kartonek hema hema ha ew karton jî dê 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 qirmî çi dibe te xwarê. Vêca ev şerê derûnî ez gel hewa dikim dê berdewam bît. Şer ew nîne tu biçî arbîçe û tivenga bînî. Gelek new'ê şeriyê heyîn. Di vî serdemî de, di vê fetrê de em dê şerê derûnî keyn. Şerê derûnî. Mesûd Awa sera xwe parastî ku kes tiştekî şeva nezanît. Ha nika ez ê bi hemiya dibêjim. Vêca tebaxekî hey yê sêlkî ye. Tebaxekî hey yê sêlkî navê wî Sebrî Sêlkî. Ev qas tebaxe tebaxê Weysî ye. Bes dibêjin heftiyê du roja Piştî saet çar çîte mala Mesûd Barzanî û xwarineka taybet e bo Mesûdî çêdiket. Teb'en berî bême ser hindê Mesûd Barzanî zorê qels e, zorê çirîk e, zorê rezîl e. Bawer bike ew heresê dewr berê mala wî ne hinde cara miriş tê hene da av firek avê nadenê. Zadî hindê çênake ji xwe zêde bî dite û heresa. Zorê çirîk e. Yanî yanî bo qelsatiya xwe û rezîliya xwe Mesûd Barzanî kur ve ye wisa ye ha. Her zor rezîl in. Yanî ew heres xwedî sera yê xwe nebe dê bîte heresê Mesûd Barzanî. Dê mirî ji ber sada. Tê hina da. Dê maaşê de nê. Bes xwarin û marin û evet mal û xwedê wekîle ciweyra amade wê xanê biketa tanekê gileşî de nehate heresa. Hind rezîl in, hind rezîl in. Cihayî re mala te Xuda vekiriye. Şêx Ehmed însanekê merd bû. Heta min jî dînarek nebû. Yê heyt da miletê xwe bû. Tu jî ji wî be. Ev te da kê ve wisa çirîk. Tu Mesûd. Elmuhîm tebaxê me navê Sebrî Sêrkî ye heftiyê du roja piştî saet çar çite mala Mesûd Barzanî û xwarina xwe ewa ewa def Mesûdî xweş bû çê dike. Xwarina xwe şa def Mesûdî çi heftiyê du roja xwe cemaet Tikke û kebab in. Kebab, kebab. Gelek hez kebaba diket Mesûd ha. Îcar bêjtên bê dîng rankê pezê tînin û bi qîmet ket û dikete kebab. Îcar ev Sebrî Sêrkîye dibêjin kebabçekî gelekî zîrek e. Ev xwe def Weysî şûr diket. Bes car cara bû Mesûdî jî têt heftê du cara re tikke û kebaba çêdiket. Teben heresê di ber dergehê Mesûdî xulî ser e bes bêhnê herdikêşin ha. Xwe pişkeka goştî nadine, kebabekî nadine yekî ji we bixwin. Ew jina xwe bi eyala xwe dê têre xwin û xilas. Hinde. Xwe nahêlin ew sebrî sêlkî lefeka kebabekî bixwin be temam. Ebeden, ebeden çênawîtin. Û here jî bes bêhne hevkêşin. Cîrana ma cîran jî hev her ew xwe ne nabît bêhn bixwin. Vêca eva xwarina Mesûdî kebab û tike ne û heftê du roja dixotin. Heftê du roja kebab û tika dixotin. Vêca helbet me eva got tiştê dijî ev zanî ku heşkiş xwarina dijî dike. Kanê kengî çite werzişê saet çend çî gel kê dike. Hemî jiyana wî ya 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 bi mehatê û em zanî ku çi dike û çi nake. Eva delîlê hindê ye ku dergeh û pencere tî vekirîne. Li her heresa danîtin. Mekî Amêdî yê çûye xanîkê wî ve, dizanî dika çi dibê, dika çi dike, digel kê tax bît, jiyana wî ya ça ye. Vêca Mesûd her xwe xwe bigivêşe, her xwe bigivêşe. Vêca ku dihê taxaft di beyanek derêxistî, em dê şerî kin û em dê berxwedanê kin. Kuro te kengî şer kiriye hey mal xirab, te kengî berxwedan kiriye. Tu hemî jiyana xwe yê bi revê ve bûyî. Wellahî te fîşekek jî neavête di jiyana xwe xirê de. Java çi dirawe tu dikeyî? Eva jî tabaxeyî bûye Sebrî Sêlkî. Sebrî ya sîvî derim te ne derêxe çunku te şûna mewzûî nîne. Vê cayê wî derim çil te nekin. Te çi eleqa bi mewzûî me nîne. Te te negotiye min belkî digotîne min tiştekê dî bîne yanî ez zanim kanê çawa ye û çawa nîne. Eva jî xanêt Mesûdî bûn, Mesûd Barzanî. Me ah. Di Ebruke resmekê dijî bala vekê. Taban Cweyra yan Ceyra ku Barzanî dibêjinê me gelek hewl da resmê wê peyda kirin. Gelek mihale me dikirin. Gelek êşta em berdewamîn. Em dê nûke resmekî wiha bala vekin. Kak Rejder resmê Cweyrayê dane ser. Dane ser. Ez ê ser axim. Ji ber ku em Di rastgoyî ne li gel hewa û hindî em şên rastiya jî em dibêjîn. Hinde cara tiştekî xelet bi me bê, ser me de derbas bibît em daxwaza lêbûnê dikîn. Ev resmê hîn bînin sedê 95 wekî Ciweyra ye. Bes ne Ciweyra ye, ne resmê eslî ye ha. Ev e Muksî ye. Muksiyê kurê wê. Taban hindî mirovê wiha ne, hindî xelkê wiha ne. Dewê bawo ku di resmekê ew min peyda kin. Dewê bawo ba ma here resmekê muksî bîne, du biska pê veke û dersokeke reş bike sey lê bite ciweyra. Eynen deyka xwe ye. Deyka wî jî hema ew deyka xwe nusxe kin heku bên sêvekin ya ya duker kirî. Xwedê wekîle Xwedê wekîle. Min ev resmeyê nîşa gelekê di Barzaniyê de ye. Ew ê ne ji miletî ha yê şêxa ew ê ew ê dawr û berê Mesûdî ve. Min ê gotî ev resmê kê ye? Yê gotî ciweyra ye. Mudê baş be Xwedê û dî ciweyra ye. Min bira ve ne ciweyra. Eva muksî ye. Muksî bes me biskir bû çê kirîn û me ewekê kiriye serî ege ne ne ciweyra. Bawer bike nexzanî. Bawer bike. Bêje eva eva îştî îştî ciweyra ye. Muksî ye kurê wê ye. Rismê ciweyra ye eslî lê me neketiye. Îşta me şêre peyda bikin. Em ez dê peyda keyn. Ew jî peyda keyn. Bêje me serdaxwaza Ser daxwaza daxwaza heval û dostên me me belava kir. Silav û lêreş li wan yad dikim. Ev risme Muksî bes wekî Ciweyra ye. Eyne nusxeka esliye şû ye. Nusxeka esliye Ciweyra ye. Dê dê birayê têja birayê birêz. Êk resmê may piştîngî dê vîdeoyekê çekin em ev rikena bala me kin. Resmê xêzana babûya û Silovanî ew ji me ye heye di destê me de dê bernameyeke dî de resmê wê jî belav bikin. Piştî hingî dê Şeceret el Aile çêkin ya ya Mesûd Barzanî Mesûd Ciweyra Pênc kurêt wî, çar bîkêt wî, çiku Muksî hêşta jin neynaye. Dê hemiyê belavekên pêk ve û dikêne posterekê ciwan û dê pêşkêşî heva kein. Dê ca hîn her ne belavekin. Ev me belave kirin. Nihêngê tewayê di nav mala hewa me hemî, ne hemî bes bo gelekê ji wan me gotin û em dizanîn û em dibêjîn û ev şerê derûnî ew ê em gel heva dikein. Gelek gelek kar tê kirin neka mezina kirî. Gelek gelek weysî. Weysî her îctîmaa ke, her kom ke, her her muhaweleke ku eşkera ke jê deret bikîne, jê deret bin eşkera nabe. Min got te mirov nîne jê deret bin, mirov nîne. Tiştekê dîne, tiştekê dîne tu neşê eşkera key. Xwedê Weysî dilê min ê bi te be. Ya çi xwe mezin diket esas dezgehê parastinê kura tu parastin barat here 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 ez ez şê bike bêjim ku tu tu rojê çi dixwî çi vedixwî ev e parastin ez hema ava xwedê bava lê nayê Amerîka Amerîka hat kes nebû hîne tînayîn kes nebû hîne tînayîn û hîne dirayîne ser hukmî û vêca dê nêzîk şeqekê li hewa de dê şeqekê li hewa de dê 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 birtamîş hewa. Amerîka hîne dînayê di Amerîka jî hewa bend. Vêca ew roja nêzîk bît. Hevalê têja, hevalê berêz kura sekê me ji bîr nekir. A Xwedê babedek min ji bîr kir. Ez dê wî jî bêjim. Ez dê wî jî bêjim. Çimka ew biraderî gelek car telefona min a kirî û yê gotî ez hêvîdar im tu wî babetî jî bêjî. Teb'en 2010 û nehê û 11 û 12 gelek proje hatine çêkirinê yê şiqa. Yê şiqa hatine çêkirinê û gelek ji wan proja pare ji xelkê wegirtin û xelkê şiqa nedîtin. Me gelek cara behsê başûra kirî. Gelek cara behsê başûra me yê kirî ku pare ji xelkê wegirtîn, şiqe çênekirin, xelkê ji qismet xwe yê mayî nedan û rawestiyan. Mijarê ser projeyekî avim ew jî dibêne Sîpa City. Şiqên Sîpa City ke 384 şiqe ne. Li ser rêka Kanî Qirjale, li ser rêka Kelekê yan rêka serekî ya Mîsin bêne Mucemeh Sîpa City. Ev e 2011 384 şiqe elesas de li wêrê çêkin. 2011 ev ê wî karê jî dike miqawilek bi navê Deham Ebdilbaqî Pîrmûs Nêrweyî. Deham Ebdilbaqî Pîrmûs. Ez bêjî bê Nêrweyî ye. 2011 bi ev şiqe navbeyna pênc defter û nîva heta şeş defter û şeş defter û nîva yê difirotîn. Elesas dê bo xelkî ava kin. Cayê hay defterek muqedîme dayî, defter û nîv muqedîme dayî û yê dî jî bi qist elesas. Yanî du defter jê dor hineka. Bes çi çi şo şiqa ji pênc deftera kêmtir nîne heke xilas bim. Heke xilas bim. Teb'en salek bi ser ve çû şiqa nehat nava kirê. Û mew'idê we ew bû ku 2013 teslîm kin. Teb'en 2011 xelkê erdê çêkirîn. 2012 çûne verê çi şiqa nînin. 2013 xelkê gelekê ji wan qistet xwe rawestandin. Çûn sehkirê çi şiqa nînin. Bîna bibe muhîm derket Teşqele. Ev xelkê pare muqedîme dayî, pêşekî dayî. Pare to hemî çûn. Tiştê to çûn. Ev ê qas jî dayî. Ew jî çû. Heta 2013 jî hineka qisê xwe dabûn. Çûne şikiyatê mehkemê bîna biben zanî. Kurek mala Mistefayê ne baş ev şolê kirî û deham jî delalê wa ye. Elmuhîm pare xelkê çûn û şiqe jî çûn û xelkê dawet xwe kirin û ew kirin. 384 şiqe. Vêca bera xwe nênike babetê çi lê Babetê geştê kîrê. Mesrûr Barzanî heya me dî elesas ev proje temam nekîn dê temam keyn û ev ê dizan çi lê hatîn dê hûn keyn ev bernameyê çaksaziyê ye. Ka were filan kes Filan kompanî ne filan kes, kompanî jî her kompanî tîp xwe ne. Dê erdekê gelekê giranbiha li erd filan cihî deyne te, bes evî meşrû'ê şiqa bi me xilas ke çiko xelkê muqedîmê dayin û qist tê dayin. Taban ew kompanî her ya Mesrûrî ye, erdekê giranbiha wergirt. Beramber ku vî şûlê maye birê ve temam kir. Derxwedê çawa hîlat kir Mesrûr. Ew şerîke ya hatî ew kompanî peywendiya hemiya kiriye vê şiqe kirîn wêne werin dê şiqê tewa xilas kên. Ew şiqê tewa eqid 2011 çekê beyî 10 sala werin dê xilas kên. Parê xwe bînin, qistet xwe bînin. Ê xudanê şiqa jî gotî me eqda çekî 2011 ku 2013 wegirîn. Û wî demî ew şiqe heke hatibane çêkirinê si'ra wan pênc defter bûn, pênc û nîv bûn, şeş bûn. A nûke hîn wan şiqa teslîmê me ken û me ava ken ew şiqe bi du defter û nîvan nayêne firotin. Xwe bi dirînin sê defteran nayêne firotin. Ji me em xişîmî nûke ca bên û qista bideyn û ew parê me dayî ser hindê re bên pênc deftera şeş deftera bideyn ew şiqe qîmeta wê nabête du defter û nîv sê defter. Me şikyata kirî hingî eve heşt sal e me kirî. Me parê xwe divêt. Ew parê me de wî bidene me. Nehên bêjin werin lê biha şiqa ava keyn ka qustet xwe bînin. Mere Xwedê çi hîlê li xelkê diket Mesrûr. Layekî kompanya xwe yê tînayîn erdekê dayê yê mezin ku vê projeyê nîvero temam kir. Û ew proje jî yê tê mere xelkê ku bînin parey her şeva pênc deftera şeş deftera qismet xwe biden li ba şiqê te ava keyn. Heke hîn neden hîn saqit bûn ji heqê xwe. Mere Xwedê heke hîn neden qista ew parê ew dayî muqedîme hîn jê saqit. Xwedê were Mesrûr. 2013 ve 2021 e heşt sal e şiqê wan xilas nebîn. Se'ira hingî û ya nûke ferqeke mezin a heyî. Şiqê ta tîne xwarê. Hewa pênc şeş deftera firotîne ku 2013 teslîm kin. Nûke hîn teslîmî we bikin, bi sê deftera ne nefirotine û hîn pênc deftera jê we gin. Ma alem, alemê nan biha xwariye. Ji ber Xwedê hişt wê hîlê li xelkê dikin. Aha, tu nayê, tu şiqê xwe, tu qiset xwe nadê, ew parê te day saqit bû. Gor eqda 2011. Bera Xwedê hîlê wan, bera Xwedê teşqelê wan. Hêşta di berdewam in, hêşta di berdewam in. Yani Mesrûr Barzanî birayet xwe tiştekî têr nabin. Tiştekî têr nabin. Bes pîçeka axê bike edebî. Heke bi axê têr bin. Ji Xweda re şiqayî bin wellahî bira em çi para nadên. Em nahê ew parê me 2011 de hêj me du defterê de sê defterê de bên sê defterê dijî bideyn ew e ku da şiqekê me ava bikin ew şiqe qîmeta wê du defter û nîv bî sê bît. Ev jî sohbeta wa ye. Ew biraderekî telefona min kiribû. Hez kir ez yê babetî bêjim ew min got ji ber ku layfê me vîdeoyê me Mesrûr û birayê wî hemî dibînin guhê xwe didenê. Ev e me dengê hewa gihanda wan. Birayê hêja xwîşkê min ezîzê min heta cara xwe diyar bigihîn êk û dû dê dubare bêjîn. Têkoşan. Berxwedan, serkeftin, serkeftin, serkeftin.